Dema we xweş be guhdarên me nê hêja ji bajarê Hesekê bi xelekekî nû ji bernameyê Nûpel. Niha di şervanê YPJ'ê li gel me amade ne ka em be bi nas bikin. Dem baş. Dem baş. Navê te bi xêr? Şervîn Qamişlo. Birêz Şervîn tu kîjan salê beşdarê nava refên YPJ'ê bû? 2019. Birêz Şervîn tu bi çi bandor bû tu beşdarê nava refên YPJ'ê bû? Rastî destpêkê ez li Başûr bûm. Dema me nûçe guhdar dikirin yanî tiştê ku li Rojava dihatin qewimandin, îşkenceyê ku li ser milet dihatin kirin. 2016 ez vegeriyam Rojava. Min jî xwest wekî jinekê ku ez azadiya xwe ser fikrê serokatî ez bidim ser ya azadiyê. Min xwest ez cihê xwe di nava refên YPJ'ê de bigirim. Birêz Şevîn ez dixwazim vê jî bipirsim, niha tu bi xwe wek kesayet di nava malbatê de herî zêdetir meselen çi ji te re ecêb dihat, meselen bêjin çi fikirandinêkê te çawa hebû ji bona kesayetê te, nêrînê meselen malbatê te çawa bû, te dikarî xwe îfade kira, te nedikarî xwe îfade kira? Rastî di malbatê de min nikarîbû xwe îfade kiribaya ji ber ku wilo me fedî dikir. Tiştê wilo ji ma yanî di civakê di şerm bû. Destpêkê rastî tiştê ku wilo gil me ecêb dihatin yanî wilo keçikê biçûçik meselen 13 14 salî xwe hîcab dikirin, porê xwe vedişartin yan jî gelabî li xwe dikirin. Rastî vê tiştî yanî wilo ez pê aciz dibûm min digot yanî hîn zarok in tiştê wilo bi serê wa tê. Ema di malbata min de yanî rastî ji milê dayikê de tu zorlame ne min nedîtin. Birê min wilo zêde nedihişt ez derkevim herim werim yan jî dema ku ez diçûm dibistanê jî yanî wî min digiyand dibistanê û ew jî dihat dû min min vedigerand ji bo ku yanî tiştek bi mir çênebe. Yanî ez diçûm ku an dihatim ku tim birê min di dû min dihat. Yanî wek muraqibtiya min dikir ka bê ez çi dikim, ez çi nakim yan jî ez dirim ku yan jî ez bi kêr diaxivim. Birêz Şevîn em dixwazin vê jî bipirsin, piştî ku tu beşdarî nava refên YPJ'ê bû, herî zêdetir te çi hez kir? Rastî herî zêde tiştêk bala min kişand hevaltiya wan xurt bû. Yanî hevaltiyekî rast didan meşandin. Alîkariya wan bi hevdû re, danûstandina wan bi bawerî nêzî hevdû dibûn. Yanî tiştek li tişkî wilo tiştê biçûk zêde mezin nedikirin. Tim yanî wilo bi bawerî nêzî hev dibûn, alîkariya hev dikirin, danûstandina wan, rêbazê axaftinê rastî bala min kişand. Wexta ez tevlî nav YPJ'ê bûm, rastî jî ez ketim ferqa vî tiştî di. Wek hevaltiya wana bala min kişand herî zêde. Dem baş. Dem baş serçav e. Em dikarin te nas bikin? Navê min Dicla Cûdî ye ji bajarê Tirbespî. Birêz Dicle Kîngo beşdarî nava rafên YPJ'ê bûye? 2012 li Tirbespiyê tevlî bû. Birêz Dicle Kîngo tu bandor bû tu beşdarî nava rafên YPJ'ê bû? Rastî destpêka em tevlî bûyê yanî ew şerê tu bêjê zêde nebû. Bes me zanîbû xeteriyek ser welatê me heye. Min gî tevlî bûn rastî yanî bandora ku ser me bûyî ew hevalê destpêkê hatin hevaltiya wa. Birêz Şevîn, demê ku perwerdeya eskerî an îdeolojî hûn dibînin, bi taybet em bêjin ê eskerî, demê carê yekê te mermî avêtiye an carê yekê meselen tevlî bûyî, carê yekê te derketî nobetê, te hîstekî çawa jiyan dikir? Cara yekemîn dema ku min mermî teqand, ez ne bi xwe ez ne bi tirs bûm ema ez ji dengê yê na tirsiya. Vekirin û girtina yê na bi min hinkî zehmet dihat. Cara yekemîn ez derketim nobetê ew jî tirsek ket dilê min de. Ema yanî heval bi min re bûn alîkar. Min ji milê nobetê di me ev tişt derbas kir. Heval piştî ku min perwerde dît hevalên min re bûn alîkar. Rastî min pir hêzek xurt ji hevalê xwe girt. Hem ji milê nobetê hem ji milê vekirina sîleh û hem jî ji milê berdana sîleh. Rastî min hêzek ji hevalê xwe girt yanî bi min re bûn alîkar. Rastî jî yanî wilo ez gelkî kêfxweş bûm wexta min ev tişt derbas kir. Yanî wilo îradek min çêbû. Yanî wilo baweriya min bi min hat inu ez karim van tişta derbas kim. Û min nas kir inu jin jî dikare di her qadî de, di her şerî de jî cihê xwe bigire. Birêz Dicle dixwazim vê jî bipirsim, perwerdeyê ku we dîtine îdeolojî an eskerî dikare hindekî ji me re behsê wê perwerdena bike, ser çi esasê dihatin dîtin an jî di perwerdeyê de kijan perwerda herî zêdetir balê te dikişand an jî xwestekê te jê re çêdibû? Rastî perwerda niha em dîtin siyasî û eskerî yanî di her milî de kûrkirin û ji nû de YPG û YPJ ji nû re xwe avakirin û ji bo yê şerekî nû xwe hazirkirin. Di wê de yanî dersê siyasiyê ku me dîtin yanî milê dîrokî de bêhtir xwe kûrkirin yan yanî dersê ku gelkî yanî meselen bala me tê de kişandî meselen dersê dîroka jine çiqasî astengiyê ku jinê tê de xwe dîtî û heta gihay asta niha û bi fikr û felsefa rêbertî û bi rastiya rêbertî bêhtir kûrkirin û milê siyasî de yanî bi rastî yanî. Tecribeke nû. Tecribeke nû me di vî milî de xwe tê de yanî bêhtir me xwe perwerde kir. Bêhtir dîrokê de naskirin. Mesela ji civaka xwezayî çawa civakeke wekhevî, edalet û heta bi hezarê sala heta niha yanî her silta, her desthilatdarî û tê de jin bê îradekirin. Rastî li vê derê yanî tiştê herî got perwerdê de tê diyarkirin. Îhtiyacê me yê vê perwerdeyê gelekî hebû. Em weke jin tê de yanî bêhtir xwe dîrokê de kûr kirin yan jî bi fikr û felsefeyê rêbertî bêhtir xwe xwe kûr kirin. Yanî bi fikr û felsefeyê rêbertî li wê derê yanî her tiştekî ku bê çareserî bê yek karî tê de çareseriyê bibînê. Di vir de dîroka Kurdistanê de ji nû vire Kurd meselan bi raperînê ku hatine çêkirin bi milê eskerî de ji nû vire dawa heqê xwe kirin xwedî îrade, xwedî tekoşîn tê de jinê cihê xwe girtin. Jina ku yanî di civakê de hatibû fetisandin bêmaf, bê heq, Bi qetla yanî her jin dihatine qetilkirin, her jin dihatine tecawizkirin. Di vê derê de meselen fikr û felsefeyê Rêbertî de yanî jin di nav qewetê eskerî de tê de cihê xwe girt û yanî wek jin weke zilam wek hevî li vê derê dîsa meselen wek hevî çêdibê û tê de her yanî bêhtir meselen di perwerdeyê de bêhtir jin îrada xwe didê xuyakirin, bêhtir îrada jinê çêdibê di milê siyasî de di milê eskerî de meselen di milê eskerî de bêhtir îrada jin tê xuyakirin û bêhtir xwe xurt dikê di milê eskerî de. Birêz Dîcle, piştî ku tu beşdar bûyî te perwerde dîtine, tu bi xwe wek kesayet, kesayetê te meselen guhartin û veguhartinê ku çawa tê de hatine avakirin? Bi rastî destpêkê yanî me bi xwe me ew îrada xwe yanî îrada jinê hebû bes me ew îrade nas nedikir. Me nizanîbû ew îrade di kesayeta me de heye. Meselen yanî tirs di milê me de hebû em tirsan, tirsa me hem ji sîleh yanî ez bi xwe ji bo wî xwe bêjim yanî ça sîlehekî dikir ez jê ditirsiham. Yan jî di milê slûk de yan milê xîtabet de yan jî di milê meselen civak civatek rûniştî bane zilam tê de rûniştî bane yanî me nizanîbû em ê çawa di wê civatê de ştexilin yan jî ew mafê me nebû ku em biştexilin wê derê nezanbûnek di milê me de çêdibû. Yan jî me dîroka xwe bi xwe nas nedikir me nizanîbû yanî jinê ewqasî berxwedanî kiriye yan jin çawa bû berî. Ew qasî nenaskirin hebû me digot em jin in tiştê meselen milê heram de yanî ev tişt heram e ji bo jinê yan ev jî jin weke namûs dîtin me ev tişt me bi xwe ser xwe qebûl kiribû me digot yanî em jin ev e me xwe ser xwe qebûl kiribû yanî em ser vê tiştî diha me bi xwe xwe da meşandin. Piştî ku ez tevlî bûm ê min dît meselen yanî destpêka tevlîbûnê perwerde hat dîtin. Di perwerdeyê de dîroka jinê yanî ji nû ve me hat yanî di wê dîrokê de ji nû ve me xwe nas kir em weke jin em karin em jî xwedî îrade ne mafê me yê axaftinê heye yan jî mafê me yê xwe îfadekirinê heye. Ê di vir de meselen ji her milî de xwe nûkirin çêdibê. Yan jî civatek rûniştî bê, meselen li ber çiqas bê yan jî civînek bê çi bê ew îrada ku jin xwe îfadekê tê de yan jî çi karê ku dayî meşandin wî karê xwe yanî bidê xuyakirin û bidê naskirin û bi hevaltîkeke xurt jin meselen tê de me xwe da xuyakirin. Birêz Dîcle dixwazim vê jî bipirsin balê me dikişînê. Niha di ji siharê de heya êvarê de mesela em bêjin ne tenê netewekî kurd li vê derê jiyan dike nava refên YPJ'ê de ji hemû netewa hene û hevaltiyekî çawa hevdu re didin meşandin û meselen bi hevdu re çi karê didin meşandin ji siharê de heya êvarê û jiyanekî çawa hevbeş bi hevdu re didin meşandin. Di nav YPJ'ê de ji ber ku her netew tê de cihê xwe digire dibê reng reng. Meselen civaka ereb heye, civaka siryan heye, civaka kurd heye û her civakekê adat û teqalîdê wê hene. Ê di wa adat û teqalîdê wê de meselen her yek ji me bêhtir hevdû temam dike. Yan jî em meselen ev em weke kurd em bêhtir meselen di hinek tiştê. Civaka ku ereb tê de mesela mezin bûye edat û teqalîdê wê yan jî siryan tê de em li vê derê em bêhtir bi hevdû re dibine her bi hevdû re erîkar. Îro her çar parçê te Kurdistan Hişyar bû bi berxwedan Kurdistan Îro her çar parçê te Kurdistan Hişyar bû bi berxwedan Kurdistan Şoreşa li Rojava Kurdistan Hejan textê neyaran Kurdistan Şoreşa li Rojava Kurdistan Hejan textê neyaran Kurdistan Hejan textê neyaran Kurdistan. Birêz Dicle em dixwazin vê jî bipirsin, hemlê ku tu beşdar bûyî kir yan hemle nebû? Yanî hemlê ku di Rojavayê Kurdistanê de hatine çêkirin, yanî piranî hemla em tevlî bûn. Ji hemlê ji xwe 2013 yanî 2013 li wê derê bêhtir hemle ser me hatine çêkirin ji milê Cebhat Nasra de bû. Di wê derê de hemlê milê Tirbespiyê, milê Til Elo ê heta Serê Kaniyê. Birêz Dicle, ciyê ku hevalê jin di wê qadana de ciyê xwe girtin, rol û mîsyonê jin di wê derê de çi bûn? Mesela em bêjin berxwedaniyê ku dihat kirin, pêşengtiyê ku hevalê jin dikirin, ew çawa bû? Yanî hevalê jin di vir de ciyê xwe di her qadî de digirtin, di rêveberiyê de digirtin û heta tîmê yanî berxwedaniyek dihate kirin û îrada jinê di hemlê de dihate xuyakirin yanî çiqasî şer giran bane û mesela li vê derê tiştê ku herî bala min dikişand yanî rojekê jinê moziya xwe neberda yan cihekî ku jê hatibane xwestin karê xwe pêk tanî meselin bê tereddud li vê derê jinê di her cihî de karê xwe pêk tanî û bi tekoşîn. Meselin tekoşîna ku jinê tê de nav de dikir bi rastî ne tekoşîneke wilo kêm bû li hemberî dijminekî wil qasî hovane şer dikir dijminekî ku nedixwest bi jin biçûk didît nedixwest bi destê jinê dihate kuştin li vê derê jinê bi her berxwedaniya xwe û îrada xwe jinê şerê xwe yanî heta DAIŞ digot jî digot wexta ez bi destê jinê werime kuştin ez naçime cinetê di cihna de me yanî DAIŞ bi xwe jî didît çawa jin şer dike. Birêz Dicle em dixwazin vê jî bipirsin, tiştê ku heya niha di hişê te de zindî maye an bîranînekê te bi hevalekê re hebe, hevalekî şehîd bê, hevalekî jiyan dike, em dixwazin wê jî guhdar bikin. Yanî tiştê ku piranî di bala min de mayî yanî ji xwe şehîdê me, şehîdê me yê Kurdistanê û hevalê me tevî ne. Piranî yanî ya ku heta niha di bala min de mayî yanî şehîd Warşîn e 2013 şehîd ket. Yanî şehîd Warşîn ew hizkirina wê ya jiyanê û hiz. Hezkirina wê ya welat, ew heyecana wê ya şoreşê, ew hevaltiya wê ya xurt, ew hevaltiya wê ya ku me bi xwe me di wê demê de me hêz jê digirt û hezkirina wê ya jinê re ya ku dihişt jin yanî bê xwedî îrade jin bi xwe bi xwe xwe pêş bixe yanî ev gelekî heta niha hê di bala min de maye. Birêz Şevîn em dixwazin vê jî bipirsin, niha em bêjin dewleta Tirk êrîşî Rojavayê Kurdistanê dike. Hûn çi dibêjin ji vê êrîşina re? Hûn ê çawa bibin bersîv? Ji bo dewleta Tirk êrîşê gur ser me dike û em ji dev bajarê xwe û axa xwe jî bernadin û heya gi ji me bê em ê welatê xwe biparêzin. Ji ber ku tu mafê dewleta Tirk tune yî ku derbasî axa me bibe yan jî dest deyîn ser bajarê me. Birêz Dicle beriya ku em bigihînin dawiyê bernameyê xwe em dixwazin gotinekî te yê dawiyê jî bigirin, bengawaziyê te heger hebe. Yanî bengawaziya min a ji bo jina hemî ji ber ku jin yanî di nav qetla de derbas dibe û jin tê tecawizkirin yanî jin belkî ew îrada wê ya ku di nav eskerî de cihê xwe negirê bes jin her jinek xwe bielmînî meselen sîlah werin nav YPJ'ê de cihê xwe bigirin û dîrokê de ew jî xwe ispat bikin ku jin in xwedî îrade ne karin di her qadî de di şer de cihê xwe bigirin. Birêz Şevîn beriya ku em bigihînin dawiyê bernameyê xwe em dixwazin gotinekî te yê dawî jî bigirin bangawaziyê te çi ne? Rastî bengewaziyê me ez ban hemî jinê di Rojava dikim werin tevlî nava refên YPJ'ê bibin, xwe nas bikin, parastina xwe jî nas bikin, îrada xwe bi xwe bikin û baweriya xwe jî bi xwe ava bikin. Ji ber ku bes heya niha di bin destê zilam de nin û zor û zehmetiyê di jiyan dikin. Yanî hêviya min ji wan heye û giştî werin di nava refên YPJ'ê di cihê xwe bigirin û di milê fikrê serokatî. Hem azadiya xwe nas bikin hem jî dîroka xwe nas bikin. Birêz Şevrîn em jî spasiyê te dikin ji bona ku tu bî mîvanê bernameyê me. Spas xweş. Birêz Dicle em jî serkeftinê ji bo te dixwazin di kar û xebatê te de. Serkeftin ji we re jî bê spas. Bi vî awayî guhdarê me neyê jo bi her du şervanê YPJ'ê re em gihîştin dawiya xeleka xwe, heya xelekekî din û bimînin di nava xêr û xweşiyê de.